Rojanên cejin bûyne palder ku zorbeya cihên geştûguzarî qerebalixiyeka yekca zor bikevîte ser û digel berzbûna pila germatiyê hezaran hewelatî li sercem bajêr û bajerkên Herêma Kurdistanê û Iraqê bo mebesta bûrandina rojanên xwe yên cejin di nav û keş û hewayê hînê dilvekerên havîngehên devera Amêdiyê qesta havîngeha Sîlavê kirîne. Lê beşeka zor a geştyaran gazindê ji wê yekê dikin ku hindek firoşyar havîngeha Sîlavê kelûpela bi bihayekê giran difiroşine geştyaran. Herwesa dene diyar kirin ku ji ber nebûna çavdêriya bazirganî beşek ji firoşyaran evê yekê bi delîve dibînin, lewra bi heza xwe bihay li ser kelûpela danin. Sîlavê geleke xweş e. Sîlavê ceweke xweş e û menteqeke xweş e. Yanî hindî miroviyet yanî lê bîtin kêm e. Bes minaseba saet tiştî Xwedê wekîle tiştê giran e. Ere wala. Em hîvîdarîn ji xelkê xwe xwedan otêla erdê tosa tiştê xwe erzan kin da xelkek pitir qesta me biket. Çikî jiyan xasan heke mirov welatek bi siyahet hebit. Xelk pitir hesiya heta mirovî diket û serap erzanî ji qesta mirovî diket. Qenatê Badîna qenatekê me ye gelekê xweş e. Em gelek jî saet keyna qenatê Badîna. Xwedê sîlavê geleka xweş e û ya hîn e û si'rê wê jî minasib in. Ne ew e wekî ku yanî mirov wekî sîka Duhokê ye geleka baş e. Ez bar dikem ew ê tê tevêrê geryanekê dizan kuçeyekê geştûguzariyê hey her parê wa bihayê wa tişta wekî bihayê bazarî ne di her tiştek kevte ser kewek giranî bîtin kewek ew jî di îcara ba erda dide ne bi erdê min girtî dibêjin ku xudanê de vê bihayekê giran bele. Her çend ev wexte rast e havîngeh e û bes ba du sê heyveka de şûr diketin bes bo vî wezî biha ye. Heke kêmtir ba çêtir bû bo xelkî. Gelek kes yanî ku ne wekî yek in de ku belkî halê wan ê nexweş e neşên bihên tiştek si'rekî bin û heke hemî nefsê yek firoşin wesa can e. Lê alemek jî qes kete wî cihî û dê zanin ka çawa ye û bes pa gelek yanî ku qesta wî cihî nakin yê giran tu xwe jî zanî. Herwesa hewlatiyan ew çende jî diyar kiriye eger çavdêriya bazirganî dîvçûnê li ser evî babetî nekin û firoşyar jî bi heza xwe kelûpelên xwe bifiroşin, dê ev êke kartîkirinê li ser rewşa kertê geştûguzariyê ketin. Nexasme li havîngeha Sîlavê ku berniyaztirîn havîngeh e li ser hastê parêzgeha Duhokê. Îsam Abdurehman, Kenalê Badînansat, Havîngeha Sîlavê.